Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Berê hevalê hêja hûn bi xêr hatin dersa me ya îroj. Waye min dît mamoste Tengezarê Marênî û mamoste Beşîr Mele jî hat min got êdî temam e êdî em karin dest pê bikin. Merheba ji we teva re me bi Îsa Berwarî dest pê kir ser çava mamoste Tengezar. Me bi Îsa Berwarî re dest pê kir bi Siyabend û Xecê kesê ku dixwazin dikarin bi dû re jî lê temaşe bikin. Me got îroj dersa me ya wêjeya gelerî bi beşdariya mamoste Luqman Guldivê ve. Dewam dike hefteya bihurî beşê yekem piçekî behs kiribû bê metoda berhevkariya em bêjin berhemên gelêrî çi handîkap pêşiya wê ne, divê mirov çi awayî tev bigere, behsa metodên qeydkirinê kiribû û tedaxul û mudaxeleya kesê berhevkar jî bûbû bêtir li ser meseleya îcrayê sekinîbû yanî çawa berhemek dikare bê pêşkêşkirin û ser rê û rêgezên wê û berhevkariya wê sekinîbû. Îro jî ew ê bi mînakên xwe ve dewam bike. Mamoste ez te jî weke cara din weke hevrêvebir deynim deqeyekê. A belê. Va êdî tu hevrêvebirî ji bo ku tu karibî tiştê xwe parve bikî. Tu bi xêr hat mamoste, çawa yî? Merheba êvara bi xêr, saxbî malî ava. Ser çava ser sera. Bibûrin ji ber ku hîn ew peyamê ji we re nivîsandibû feranjîta min hîn piçekî dewam dike. Ji ber wê ez ê nikaribim zêde bipeyvim. Ez ê dorê hema cî de ji mamoste Luqman re bêjim. Ji ber ku ev sê çar rojê mala Xwedê ava ne koronayê tenê feranjît e min miqrob jî ne heval me var nastenî. Ji xwe hûn zanin em kurd ji civata hez dikin ji ber wê ye qey. Mamoste hema kerem bike bila doriya te be fermo. Êvara we bi xêr Xwedê bi silametî bike wela hajê em jê nebû me bizaniya me karî paş ve bixin wela. Na na xem nîne. Çawa zê kêf xweş bû. Gelek spas. Baş e. Hefteya bihurî te dî me em bi îcrayê daketin. Gelekî ji me behsa meseleya çawa îcra ji kêliya mekanê û cihê îcrayê wê de ye jî. Hem têkiliya wê bi îcrayên berê re heye, hem tesîrê li îcrayên piştî xwe dike. Êdî piştî ku minaqeşe jî çêbû, em bêhtir li ser hevpeyvînê peyvîn. Êdî min min dixwest esas haziriya min li ser cureyan bû, cureyên devkî bû lê piştî wan minaqeşeyan min xwest bibêjim ka çawa îcrayek ji xwe wê de ye hem têkiliya wê bi rabuhuriyê re heye hem tesîrê li siberojê dike. Ji ber wê min mijareke bi qasî dizanim kêm belkî jî di çerçoveya lêkolînên kurdî de yek ji carên pêşî bi ku mirov pê dakeve bîra li ser wê tişta mirov jê re paranormal dibêje. Ez ê parve bikim niha çend ew min tiştik hazir kiribû. Belê ez ê çawa parve bikim dîsa bîrin bîra xwe. Axir ez ê bi hevpeyvîneke ku min bi Weliyê Botî re beriya neh sala kiribû yan jî deh Axir ez ê ji wir dest pê bikim û hûn ê bibînin min tiştekî biçûk ji wir zeft kiriye û paşê min ew tevî ku eleqa xwe yekser bi îcrayê re nîne, hûrguliyeke wê îcraya wê kêliyê ye. Esasen ew me çi dihesibîne ev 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 di guhê gê de ye ji tiştekî fêm nake. Ka ez di navberê de hin tişta jê bibêjim da serwext bibin mesela. Êdî ji wan gotinên wî Min ev meseleya bibîranîn yan jî bîra ew tişta ku em jê re paranormal dibêjin hazir kir. Ez ê vêca. Luqman, kompîtera te bi îngilîzî ye, fransî ye ya almanî ye? Kompîtera min bi îngilîzî ye. Ha way te peyda kir. Way te peyda min peyda kir. Ne zû ez bîroke bûm xudê. Naxwe hefteya borî min dîtibû. Wê ca em mezin jî bikin. Belê xuya dibe kerem bike. Belê. Di belgefilmekê de pêşî ez herim beriya Weliyê Botî dîsa herim wî belgefilmê belkî gelek ji we nas bikin dengê bavê min Zeynel Dogan ev derhênerê wê ye. Sala 2011 e film hat çêkirin. Di filmê de behsa serpêhatiya malbatekê tê kirin, malbata Zeynel Dogan bi xwe ye. Em dayika wî dibînin basê. Ev malbat ji komkujiya li Mereşê ya sala 1978an sax filitiye, yanî şahidiya wê kiriye û di filma ku bêhtir ez dikarim bibêjim bi awayekî ji awayan belgefilm e. Malî bi xwe rola xwe dikin. Yek ji wan jî dayika wî ye. Êdî gelek cara telefona malê lê dixe di filmê de û dayik diçi dipeyve vêca ev ê çawa min hazir kiriye qaşo. Li vir e. Dengê wê tê ve gelo? Na. Na dengê wê nayê me. Çima gelo nayê? Deng min ser denga ava kiriye. Ev pêşkêşvanî kesekî ku jê fêm dikin ha dikare ji bo deng alîkar be ji min re Bal Birahîm ev çawa deng mirov Normal tişta ku li cem te dengê wê hebe divê dengê wê were me jî. Erê, wêca eger dengê wê li cem min jî. Ez dibêjim qey ji guhikê ye ha. Ji ber ku heger tu guhika xwe derxî gava ku tu me de godarî kirin tê bibînî ku wê dengê wê derkeve. Aha. Aha, ê naxwe ez wisa bikim. Ez wisa bikim. Ez ê ma çawa bisekinînim. Tenê tenê kabloya wê ji kompîtera xwe derxe. Wê dengê wê derkeve derve, heçî dengê derket derve dê were me jî. Eve çî ke? Eve bê qebloyê ka ez bigirim. Ha divê tu wê bigirî. Divê tu wê bigirî. Dengê min tê we gelo ez ez nabihîsim ê we. Deng tê me we ez bêjim qey dengê dîmenê jî were. Kesî me berê çeriban. Xem nîne na na tişkî. Hûn dengê min dibihîsin? Erê. Dîmena te nalîze ha. Gelo hûn dengê min dibihîsin? Belê dengê te tê me Lokman. Dengê te tê me. Dengê min tê te Lokman. Dengê min tê bihîstin cem we. Sînem Demirê. We li vê derê We deng bihîst gelo ez tam Deng dihat belê baş nedihat famkirin. Lê ez dengê we nabihîsim êdî. Ez dengê we êdî hew dibihîsim. Ez dîsa vê girê didim. Lokman dengê min tê te? Niha ez dengê we dibihîsim. Ez bawer im, ez bawer im ku divê tu derkevî lê nebûye guhikê. Divê tu derkevî û gava tu hatî Zoom ê ji te bipirsê, bibêje ez mikrofona te vekim, bêje belê û heta ku dîmena te xelas bibe tu dikarî bê guhik dewam bikî, piştî wê tu dikarî dîsa guhika xwe têxî. Heyde em ê wisa bikin. Li vir me em dibînin Besê yanî dayika Hesen diçê radijê telefonê bêyî ku bi guh bide li hemberî wê kê kî heye û pê re dipeyive. Bi Hesen re dipeyive. Ê hemberî wê ne muhîmî kî ye. Radijî telefonê û dibêje Hesen û dest pê dike. Wê ji kal û pîran bar kiriye filan bêvan. Hesen kî ye? Hesen jî kurê wê ye ku tevlî nav refên PKK bûye û ew nizane sax e, mirî ye, bi salan e hîç xeber jê nehatî jê re. Lê ji wê we ye yan jî ew wisa dibîne ku bi Hesen re dipeyive. Êdî ev form ez çawa bibêjim li ez ê na dengê Hesenê cêlekî yanî Weliyê Botî bo bidim guhdarîkirin eger mimkun bibe. Ez niha dînim. Gelo deng tê bihîstin? Na, deng nayê min. Ez dîsa vê digirim naxwe. Ez bawerim divê tu wê bigirî û tu derkevî û dîsa werî Luqman. Deng tê te Luqman? Wê çê bibe. Wayê wek çê dibe. Ez ê bê berguh dewam bikim. Vê carê çê bû. Ne wayê dî deng tê. Ez bi temamî bê berguh dewam dikim ji ber ku bi rastî ev bû belayeke mezin. Ez niha tînim hûn ê dengê Hesenê Cêlekî bibihîstin wextê ji min re behsa cûreyên li bota dikir. Wî wextê behsa cûreyê li bota dikir ji min re di navberê de min ji we re destpêkê de jî behs kir weke bibêje ev ev kurê ciwan bi bi tiştekî nizane di guhê gê de ye hinekî alîkariya min kir. Di beriya wê de jî ji vir e gotibû erê li vir e re. Deng ji kompîtera xwe bilind bike Luqman. Dengê wê na ev qas bawer dikim ew ji qeydiyê ye. Axir ev tişta ku Weliyê Botî Hesenê Cêlekî behsa wê dike behsa wê dike tiştekî ne ecêb e lê çawa ew behsa wê dike ecêb e. Ew strana Sînem dibêje, Sînem esasê xwe stranek e ku ew bi şiklê payîzokî dibêje û di payîzokê de jî çîrokayek pir diyar e. Keçeke pir ciwan e, 13 salî ye, bavê wê diçe hecê, hingî jî hec çûn û hatin ka êdî şeş mehan, heft mehan, heşt mehan bê çi ye. Di wê navê de keça xwe dide ber destê meleyek din, navê jî Mele Abid e. Mele Abid bêbextiyê lê dike, dest davêjê axir û talî ku bavê wê jî vedigere newêniya dixistiyê wê û bi bavê wê dide kuştin. Çîroka wê ev e. Yanî çîrokeke eleqa xwe bi giyarê yekser nîne. Lê wextê ji min re behsa wê kir û ew çîroka wê hat bîra wê, ew mesela hat bîra wê ku xelk diçe li ber giyayê sînem meqamê wê rast bibêje, yanî ew qasî karibe rast bibêje ku dilê mirovan bişewite, hingî giya sînem serê xwe ditewîne. Ji bo ez ji vê fêm jî bikim, ev mînakê din dan. Gotin mesela li cem me li Botan wisa ye, mînaka Wesfî Qiliç da, Binevş Egal da. Mînakê wan dan ji bo ku ez fêm bikim, ez yekî ciwan û wan me ra nas nakim, fêm bikim miletê wê wextê qedrê. Qedrê tiştekî bi qedrê tiştekî zane tişt miştên wisa ava dike çê dike li gor wê bawer dike. Êdî wextê ew ji min got tiştekî zaroktiya min hat bîra min. Malbata min malbata Wesfî nas dike û min xweş tê bîrê ji napeke min ji bo nexweşiyekê çûbû ser li ziyareta digeriya. Ji doktoran bawer nedikir. Li ziyareta digeriya û çûbû ser Digot ziyaret bes ziyareta wî nîne ya Wesfî bes çûbû wir ax li xwe dabû di xwe dabû li daşê xwe dabû got û ez rehet bûm yanî. Êdî çîroka ku hingî li mehelê li taxê li Nisêbînê dihat gotin tiştê li bîra min mayî ev bû kesekî li derî xist bi tirkî diştexilî û ji bavê Wesfî pirsî got got kurê wî ji malê re tişt nişandine. Bi qasî li bîra me çay şandibû. Bavê Wesfî diheyire û tenê dibêje bavo Wesfî berî du salan miriye. Ev na li bîra min mabû. Wextê ev mesele behsayê hat kirin min nêrî wek bîr hatiye avakirin. Yanî li cem Weliyê Botî şiklekî din, li cem ez zarok bi şiklekî din li bîra min bû. Min meraq kir êdî ev çawa tê avakirin? Yanî bîreke tiştekî paranormalî. Yanî wesfî ne sax e lê li ser saxbûna wî çîrok tên gotin. Yan jî ji mirinê vegera wî, ruh ji nû ve pêhatina wî çîrok dihatin gotin. Em hinekî peywenda meselê jî rave bikin, Wesfî Qiliç fermandarekî ARGK'ê bû, sala 1987 canê xwe ji dest dide, cihê ku lê canê xwe ji dest dide xirabê Şerefa ye ez bawer dikim û nêzî gundekî bi navê Mirikê ye. Devera Newala Qoriyê wan. Li wir cihê yanî ne dûrî wir jî dibêjin hatiye veşartin. Vêca ev ew fermandar e. Li aliyê din em dizanin hê beriya 1987an di navbera di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê ya li Bakur de çandeke şehîdan hatibû avakirin. Hê ji beriya 87an. Û ev na bi awayekî bi rêk û pêk, bi awayekî ku gotarên wê dihatin bi pêşxistin avakirin û belavkirin hatibû çêkirin. Heman tevgerê wekî din gelekî îşaret bi fîgurên mîtolojîk ên weke Kawayê Hesinkar jî dikir. Yanî Belkî gelekan heta hingî bi rêyekê ji rêyan navê Newrozê bihîstibûn, navê Kawa bihîstibûn. Lê Kawayê Hesinkar weke fîgurekî neteweyî yê Kurd di nava mîtolojiyeke nû a ku xwe ji Firdewsî hişk qut dikir, êdî ji salê 80 û şûn de, destpêka salê 80 û şûn ve dihat avakirin û dihat belavkirin jî. Li aliyê din Îro jî şehîd û bibîranîna wan nexasim jî di nava gotara PKK'ê de xwedî cihekî navendî ye. Ji bo vê mirov kare li gotinên Abdullah Öcalan binêre, mesela yek jê belav e PKK partiya şehîdan e, a din şehîd fermandarên min in. Em li vê derê dibînin mesele ne tenê avakirina gotareke li dor şehîdan e, yani aliyê wê siyasî yê din jî hene ê ji bo seferberkirina girseyan jî hene. Lê li aliyê din jî em dibînin gotareke bi vî rengî têkiliyeke xurt datîne bi bawerî û rê û resmên civakê yê heyî re. Evêca ez ê niha berê xwe bidim wan. Hin tiştên giştî ez ê bibêjim lê wextê ez behsa van tişta dikim bila Anderson li bîra we be yanî meseleya ku civakên heyî ji netewe heta civakên gunda tên texeyulkirin esasen yanî di texeyulê de çêdibin. Bila li bîra we be a din jî Pantuvakî behsa. Yê din ê netewe dike. Yanî bi riya ê hember avakirina netewe dike. Bila ev her du li bîra we bin û nexasim jî Anderson di warê bikaranîna ew bîra kolektîf de ji bo çêkirina neteweyê nasnameyeke neteweyî her wiha ji bo hevgirtina ew civaka ku tê texeyulkirin bila ew jî li bîra we be wextê ez ê behsa wan bikim. Di vê çerçoveyê de ez ê dibêjim her alî û asta nasnameyê tesîrê li bîrê dike û ne tenê li bîra şexsî li bîra kolektîf jî dike. Û weke civak jî weke mirov jî meyla me heye Agahiyên ku em werdigirin li şablon û qalibên di mejiyê xwe de bînin û di heman demê de em meyldar in wan hûrgiliyên ku li wan nayên jî ji bîr bikin. Belkî vê bîra we hefteya borî min behsa wê jî kiribû, bîr bi tena serê xwe ne bi bîranîn e, ji bîrkirin e jî. Yanî bîr, avakirina bîrê ji tercîhên bîrê û tercîhên ji bîrkirinê ava dibe. Gava ku meylên çandî yên belav yên civakî bên kontrolkirin, hingê anîna bîrê a tiştekî xwedî xisleteke afirîner yan jî em bi rengekî dibêjin lê zêdeker e jî. Bi wê rêyê ku bike ku naverok bi dilê hember jî be. Yani eger qebûleke giştî hebe, ew qebûla giştî tiştekî bibêje û bîrek hebe li çerçoveya vê de, li dora vê ava bûyî, em karin hizir bikin ku ev bîr dikare xwe li wê zexta di gotara giştî ava bûyî de bîne. Û di vir de mirov dikare lêanînê, lêzêdekirinê û hin formên din ên bi ên lihevkirina bi qebûla giştî re bifikire. Bi bîranîn karekî şexsî ye rê lê faktorên civakî tesîreke mezin lê dikin. Heta dikarin diyarker bin bi bîranîna şexsî bi xwe de jî. Fonksiyona bîra kolektîf hebûna nasnameya koma civakî di roja îro û siberojê de misoger dike. Yanî bîreke kolektîf, bîreke ku bi giştî ji bo endamên civakekê mirov kare weke bîr terîf bike, hem roja îro nasnameya wê misoger dike, hem jî beritî û pêkhatina nasnameya wê siberojê jî misoger dike. Wextê em behsa vê dikin divê em ji bîr nekin di heman demê de lihevkirina heman koma civakî ev fonksiyona bîra kolektîf bi xwe ye. Her civak, her yekeya civakî yanî ev dikare ji malbateke mezin heta bi neteweyekê be û ji neteweyê wê de jî be xwedî rabûriyekê ye. Bîr û bîrên kolektîf jî di navê de dest werdidin di hem di roja wê ya îro de û hem jî dest werdidin peywendiya wê ya rabûhuriya wê re û vê peywendiyê diyar dikin, wê vê peywendiyê ew datînin. Bi vî awayî jî nasnameya wê ya civakî ava dikin û rê li berê vedikin ku ev nasname di vê peywenda ku min a diyar kirî de bibere. Di nimûneya Wesfî Qiliçta ku me niha hinekî behsa wê kir, du tişt dikevin nava hev, yanî di zik hev de ne û tesîrê li hev dikin. Gava ez bi çend kesên din re peyivîmên ji Şirnexê nêzî Hezexê ku devera nêzîkî devera ku îro ziyareta wî em bêjin lê ye yan jî cihê ku tê bawerkirin gora wî lê ye. Xelk hemû dibêje ew ji malbateke sehîd e. Ew jî sehîd e pêre helbet û ev xwedî cihekî muhîm e wextê gotara wî cihî tê avakirin eleqedar. Ew ji malbateke sehîd. Em vê dideynin cihekî. Li aliyê din Tevgera Azadiyê welatparêzên wê. Wî weke qehremanekî neteweyî qebûl dikin û gotara wî bîrengî ava dikin. Nexasim jî li vî cihê ez behsa wê dikim. Nexasima li Hezexê, qismî li Midyadê û li Nisêbînê. Ev her du tişt dikevin nava hev. Li aliyekî ew baweriya bûna ji me binemaleke sehîd yanî ehlî beytbûn di nava civakê de xwedî cihekî muhîm e. Li aliya li aliyê din jî di di peywenda modern de di peywenda rizgariya neteweyî de ew qehremanekî neteweyî yê tevgera azadiyê ye û welatparêzê. Ev bi vî rengî du tişt dikevin ziker de. Li vir kesê ku dipeyive yanî wextê ji min re peyivî beriya pêş şeş sala îna dawiya salên xwe 50 de bina gerek ser şêstî de be. Ji Midyadê yê ew bi xwe Lê ji fêr bû, diçû dihat û di wê deverê re jî derbas bû. Ji xwe wextê dipeyivî jî eger we guh dabî dibêjî yanî ez jî diçûm wir û wextê ez di bere diborîm ez nedisekinîm lê carna ku disekinîm jî min fatîhayeke ser dixwend ji ber ku min zanîbû wesfî li wê derê hatiye veşartin. Êdî dibêje xelk dibêje ji fêrekî xelk dibêje ji fêrekî Batmanî nêzî xerabê Şeref cihê ku bawer dikin gorna wî li wir be. Bi kamyoneke Ford diçe wir û ew xera dibe ew jî dibêje ma vê şevê ez ê çi bikim ez heya sibehê razêm. Di wê navê de Wesfî Qiliç tê dibêje wî dibêje wî şiyar dike ew xwe veçûyî dibêje rabe ji vê derê panzêr û panzêr filan li vê derê diçin û tên karin ji te bipirsin êdî ka tu çi dikî li vê derê û ereba te nexerabe ye biçe tehlûkeye ji bo te piştî ku wesfî miriye ev tê gotin yanî ev ev qewimiye ev na yek ji mesela ye ku vî kesê ji Midyadê ji min re got dewamê de jî dibêje Li vir em dibînin di dewamê de ew însanê ew şofêrê ku ji Batmanê ye piştre vedigere gund lê wextê behsa wî dike kesê ji min re dipeyive dibêje çû ziyaretê. Yani êdî wesfê ziyaretê bi gorna wî ve dike. Ew der bûyî ziyaret êdî. Û diçi li wê derê heywanekî ser rê dike. Em dibînin tiştek ava bûyî, gotarek ava bûyî, ne tenê gotarek bi serê xwe ava dibe. Mesela ev gotara ku dibêje wesfê ez hişyar kirim, ez tehlûkê xelas kirim, piştre ez vegeram ser ziyareta wî, min heywanek ser jê kir. Yani ev na esasen çi ne di çanda ziyaretê bi xwe de ji xwe hene. Lê niha çi dibe kesekî ku di sala 1987 de di şerê li dijî dewleta Tirk artêşa Tirk de jiyana xwe canê xwe ji dest dide ji bo wî ev ziyaretê tê çêkirin. Helbet ne tenê bi vî şiklî, ew şiklê ku li bîra min mayî jî ne ewqasî hîna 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 mayî ez ê werim behsa wê jî bikim lê wesfê rehberên ruhanî jî bi şiklekî gotara wê jî hatiye çêkirin. Mihemed ez navê hîne ev kesek din e. Behsa xalê xwe dike çi li ser Wesfî difikire. Li vir em dibînin meseleyek din e. Yanî kesê ku ez pê re peyivîm dibêje ez van tişta bawer nakim. Heta ji xalê xwe re jî dibêje wextê xalê wî jê re dibêje dibêje temam şehîdê me ye, rûmeta me ye, van tişta ew jî jê dibêje lê dibêje xalê min gelekî xwe aciz kir nerazîbûn nîşan da. Got ez wî min bi çavê xwe dîtine, tê xewna min şîreta li min dikir, ew rehberê min e, vê gotinê bi kar tîne. Û qebûl nake gotinên xwarziyê xwe, yanî xwarziyê xwe red dike, bêje na, ma çavê xwe di xewna xwe de dîtiye, ew rehberê min î ruhanî ye, ew ez pê dişêwirim, ew çi dibêje ez wê dikim. Ev jî aliyekî din î Ne zêde xerîbê gotara çêkirina kesên pîroz e. Yani ev na dikarin hin mişayîx bin, ev na dikarin hin kesên pîroz bin, ev na dikarin di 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 hemî dîn û diyanetên li Kurdistanê de mirov van rengan, gotarên bi van rengan bibîne ji bo çêkirina kesên pîroz. Lê di vir de Balkêş ew e ku ev kesê pîroz esas di şerekî ku em karin weke modern bi nav bikin ê Tevgera Azadiyê de canê xwe ji dest daye. Ev jî ayekî din e. Ev ji nava malbata min min got tişta li bîra me mayî ya li mehelê min ev destpêkê de ji we re gotibû ev jî a ku piştî bi 10-15 sala mayî hin guhertin tê de hene ez weke sedem ez ê paşê çend hizrên xwe bibêjim lê di dewama dewama vê gotarê heye bila ew jî xilas bibe ez ê bi temamî li ser bipeyivim. Ya li bîra min mayî diçi mala Wesfî Qiliç. Diçi û nîvê şevê bavê wî derî vedike û bavê wî ji wan re dibêje ve du sal e kurê min nesax e. Eva ku niha ji nava malbata min dîsa tê gotin dibêje diçe gundê yanî muhtemelen behsa Xirabê Şeref dike diçe wî gundî û li wir jê re tê gotin ji mêj nesax e. Ev jî ez çawa îfade dikim malbata min malbata Wesfî Qiliç nas dike. Muhtemelen bi demê re ew gotara ku berê hatibû avakirin û belavkirin bi vî rengî hatiye şahîdkirin em bêjin ji bo ku êdî bi gotara ku ji nava malbatê bi xwe tê bi wê gotarê re kar bi lev bikin ji ber ku tişkî çûna na mala wî nikarin êdî îddia bikin ji ber ku malbatê nas dikin û wana muhtemelen carekê duduya êdî çend cara yan jî bihîstine ji malbatê tiştekî wisa nîne yan jî ev versiyona dî bihîstine bêhtir ji wan re meqûl hatiye ku çûbin gund. Bi gundiyan re peyivî bin, li gund pirsî bin û bi vî rengî ez dibînim guhertinek di nava gotara malbatê xwe de jî çêbûye. Ev her sê gotarên ku ez behsa wan dikim di çêkirina ziyaretê de bi roleke sereke radibin. Yanî tiştan dibînin esas li alî li aliyê mistîfîzekirina şehîdekî pkk aliyên çanda ziyaretê tên zêdekirin. Yanî mistîfîzekirina şehîdekî pkk û çanda ziyaretê êdî dikevin nava hev de, dikevin zik hev de. Ev çi ne? Yek jê dîtina kesê mirî li nêzî cihê ziyaretê bi cilên spî yan jî kesk. Hûn hemî belkî we bihîstine ev na ji bo çanda ziyaretê hene. Ruh pêhatî geriyan û çûna bi hewara hewceyan ve ev na jî ji bo kesên ziyareta wan heyî gelek behsa wan tê kirin. Û weke rêberekî ruhanî xwe nîşandana di nava xewnan de. Em dibînin ev her sê Tiştên ku em ji çanda ziyaretê nas dikin dikevin nav gotareke din esasen. Gotareke ku bi temamî gerek ji vê qut biya dikevin nava wê û pê re belav dibin. Yanî wextê yek ji wan kesê ez pê re peyivîm dibêje erê min ji xalê xwe re got erê ew şehîdekî şehîdê me ye rûmeta me ye. Yani ew jî qebûl dike esas dibêje ez ew yekî pîroz e lê ne şikê tu difikirî ne ku wer xewna te bibe rehberê te. Lê diyar e gotara giştî li nava xelkê li deverê xasma li dora wî gundî kariye wê ziyaretê çê bike. Û gotarên ev gotarên min mînakên wan nîşan dan jî diyar e xurt bûn û karîbûn li derdorê jî belav bibin û bikin ku jina ma min ku ji wê deverê gelekî dûr e here ji xwe re li derman bigere li wê derê. Û heta lihevkirina her du gotaran, her du gotarên ez her du aliyên gotaran Li aliyekî gotarên çanda ziyaretê, li aliyê din gotarên avakirina çanda şehîdan di nava Tevgera Azadiyê de. Em dibînin hevdû jî qebûl dikin esas. Di destpêka yani di destpêka ku min ji Weliyê Botî gotinên wî nimûne nîşan da, bê bîra wê dibêje Yani ji bo ku bi min bide fêmkirin çima xelk li ber Sînem meqamê Sînem dibêje û çima bawer dike heqeten eger meqamê Sînem ewqas raşt û dilşewat bibêje wê Sînem serê xwe bitewîne û paşê ji bo ez fêm bikim mînaka Wesfî Qiliç û mînaka Binevş Egal dide nîşan dide ku ev her du gotar esas bi rengekî jî hevdu xurt û qebûl jî dikin. Yani ewqasî ne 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 berêvaşiyê hev. Bîr bi giştî bi mekanên nû yên bîrê tê avakirin, yên weke ziyaretên nû. Ev mînaka ku a Wesfî Qiliç min behsa wê kirî ne yekane ye. Dîsa ez vegerim gotinên Weliyê Botî behsa Bêrîvan kiribû. Ew ku 1989 di şerekî bi artêşa Tirk re canê xwe ji dest da. Li Cizîrê nexwestin xelk gelekî wê nas dike, gelekî jê hez dike û ev destpêkê de ji bo demekê gorna wê eşkere veguherî bû ziyaretekê. Li wir wextê cenazeyê wê tînin meleyek wê dişoyê. Tevî ku gelekî hingî rewşeke ne ewqasî asayî ye ku kesek xwedî li cenazeyan derkeve wan bişoyê jî ew xwedî lê re dikeve dişoyê û vedişêre. Lê piştî demekê êdî xelk diçe ser ziyaretê, bawer dike cihekî pîroz e û xelkê ez behsa wan jî dikim piraniya wan jin in, jinên misilman in, nexasim jî ji bo ku zarokê wan çê bibin, diçin axa wê bi xwe didin, axa wê dixin nava wê vedixwin, ev pratîkên ziyaretan ê ku normal em nas dikin li wir jî pêk hatine ji bo demekê. Niha êdî bawer dikim nemaye wek ziyaret, lê heta beriya 10-15 sala jî wek ziyaret bû. Nasnameya Bêrîvan. yan jî Binevş Egal a Êzîdî jî diyar e ku pêşî lê negirtiye ku Gornayê bibe ziyaret ji bo misilmanên deverê. Yanî ev gotarên ku têne avakirin ji diyanetên heyî rûniştî li deverê wê de diçin. Yanî nabêje ka misilman e an na. Muhîm e ew gerîla ye, di şerê li dijî dewleta Tirk de canê xwe ji dest daye, ev na muhîm in ji bo wan û li dor li dor vê li dor vê pîroziyek tê avakirin, gotareke nû gotareke nû ji bo ji bo Binevş Hegal, gotareke nû ji bo Wesfî Qiliç tê avakirin lê ew gotara nû esas ne gotarek bi temamî nû ye. Ji çanda ziyaretê ji rê û ji ji rê û resma wê a bi sedan salî tê û ji xwe tişta tê avakirin jî ji wan ziyaretên ku em nas dikin çanda ziyareta jî ne cihê ye. Ez dixwazim li vê derê bi dawî bikim wek min di destpêkê de jî gotî ez bêna bisekinînim wextê min ev pêşkêş kir we jî guhdarê bila Anderson li bîra we be çi ew li bîra min jî bû wextê min behsa vê meseleyê hemûyî kir min ew li bîra xwe girt yek di du jî ji ber ku me hefteya borî gelekî behsa hevpeyvînê kir We dîqat kiribe ev tişta ku min jê derxistî ji îcrayê min negirt. Di dema îcrayê de wextê Weliyê Botî ez dîsa dibêjim ez weke di guhê gê de hesê dikirim. Got evê ana bi tiştekî nizane ka ez biçekî wî serwext bikim. Ev çend gotin gotin û di ser wan re min karî van tiştê din jî ev hemî jî hevpeyvîn ne ku min kirin ji xwe re guh da wan piranî xelkên di ser 50 salî re ne ê ku karibin wê demê bînin bîra xwe ê ku karibin li wir mabin zanibin ziyaret çi ye ne çi ye û ziyareta bi nefş çi ye ziyareta wesfî çi ye karibin wan tarîf bikin min ew kes dîtin bi wan re peyivîm rû bi rû peyivîm esas çêtir bû biçim wê derê lê ew derfet nînin ez bi mela re ji dûr ve peyivîm yani min min jê pirsî gelo zanîbû misilman e ne misilman e bi nefş nizanîbû nizanîbû lê digot şehîd bû diviya ku ez xwedî lê derkevim nedibû bê xwedî bimînim diviya ku ez gor navê çê bikim laşê wê bişom û min ev kir û ez razî me ji tişta min kirî û ser wan tiştê pîrozkirinê nexwest bipeyv. Wekî din nikarî xwe bigihînim deverê. Lê kesên ku ez bi wan re peyivîm di sê jî ji gundê Xirabê Şerefê bûn. Hûn karin bifikirin ku êdî ew ziyaret ez behsa wê dikim bi rastî wek ziyaret fonksiyona wê heye. Û ev ziyareta ku çêbûyî fonksiyona wek ziyaret heye ji rê û resma çanda ziyaretê tê lê di heman demê de tevî gotara avakirina neteweye di heman demê de pêk tê. Sedema pîroziyê sedema pîroziyê şerê li dijî dagirkeran e. Û ev pîroziya berê bi mekanên nû bi ziyaretên nû tê avakirin, tê çêkirin û gotarên vê tên çêkirin û belavkirin. Û ev gotar wek xwe namînin, min çawa nîşan da tişta ku li bîra min mabû û tişta ku îro malbata min hê jî dibêje êdî bi temamî hev nagirin, hin tişt hatin guhertin. Li gorî têkiliyên malbatê bi malbata Wesfî Qiliç re hin tişt hatin revîzekirin. Yani ev gotar diberidin, wek xwe namînin û di çerçoveya bikêrhatina xwe a hem di çanda ziyaretê de û hem jî di avakirina netewe de bi qasî ku lazim e tekrar dibin, ava dibin, dubare dibin yan jî tên ji bîr kirin. Ez li vir diqedînim eger pirsê we hebin ser serê min ser çavê. Gelek spas Lokman saet xweş babetên balkêş in dîsa her çend di qeydê de hinek pirsgirêk hebû ku em bi jê fam bikin lê dîsa jî ez bawerim babet tê fam kirin. Te baş kir ku te ew bi girêdana vê pêşkêşiya xwe bi modela Benedict Anderson ve û herwiha Xrox jî ku gelekî li ser xebitiye. Û ev hemû tabî diçin tu tu jî dizanî ji ber ku te li Fransayê jî xwendiye û dîskûra Ernest Renan ya ku di 1882 an de li Sorbonê dike yani netewe çi ye hemû bingehên xwe ji wir tînin û fikrên modern yên neteweyê ji xwe li wê derê ava dibe. Avakirina bîrekê û çalakkirin an nûkirin veguhertina wê bîrê ji xwe berdewamiya wê prosesa avakirin û guherîna fikra netewebûyînê û çêbûna neteweyê xwe ye jî ku te baş pê ve girêda. Di vir de ez dixwazim piçekî bêtir tu li ser wê babetê bisekina babetek tu jor dibêjî pîrozî. Ku pîrozî ji bo çi ji bo avakirina neteweyê ewqasî girîng e. Tu dizanî di kultura Tirkan de jî, Ereban de jî, Fransiyan de jî ew solda inconnu, eskerê meçhûl û filan bêvan li her deran heye. Digel ku em nizanin kî ye ew esker, carna mesela nasnameya wî şehîdî ne ku wek bêrêzî bê famkirin, carna nasnameya wî şehîdî ewqasî ne girîng e jî. Lê şehîdbûna wî û îmaja ku di serê wî wî miletê ku tê ser wî de girîng e, ji bo çi gelo pîrozî pîroziya şehadetê ewqasî girîng dibe? Ji çanda mislimaniyê û oldariyê ez derdikevim tînim ser avakirina neteweya modern. Ji bo çi pîrozî di vir de girîng e? Gelo tu ser vê dikarî çi bêjî? Wellehî niha ez ez vêca ez vêca ez bêjim tu ji min bihuriyê. Esasen yanî di mesela kurkêm jî meraq dike ez çi dersê didim hatiye vir niha. Ne ber xweşanî wan. Êvarê de tamam kurkêm tiştî dixwazin nebe ez ê cewabê bidim xalo. Ha? Tamam der. Yani ez dikarim fikrê xwe bibêjim. Yek du du ev dîskorsên hem Benedict Anderson hem jî di çerçoveya avakirina cihên bîrê de lieu de mémoire ez dikarim van çerçovan de tiştê ku dizanim dikarim ji te bêjim Xwedê niha tu ji min bihurî nikarim tu ser wan tiştî bibêjim. Lê şexsî ez bibêjim terît bîr ji bo diyarkirina nasname tişta esasî ye. Yanî bê bîr nasname ava nabe ji xwe bîr o kurkê me êdî kala bê bîr nasname ava nabe û bîr bi xwe ji xwe ew tişta em jê re texeyul dibêjine. Yanî bîr rastî ye yan ne rastî em ji xwe nizanin. Yani em bi xwe şexsî jî em nizanin. Tiştek tên bîra me em çawa ji hev derdixin, em çawa wan wek rastî, wek şaş, wek ne rastî, wek ne ne şaş em çawa disinifînin em nizanin esas. Yani ev hemî texeyula me ye, bîr bi tevahî texeyula me ye û bi tesîrên ji derve ve jî ev texeyula me form digire. Gelek tiştên wextê hûn guh bidin ew mînakên min nîşan dan, wextê ew behs dikin ew bîra wan e. Ew tişta li bîra wan behsa wê dikin lê behsa rastiyekê nakin. Mesela wextê yek ji kesan dibêje min ji xalê xwe re got tamam şehîdê me ne, rûmeta me ne, xalê wî bi qehere bi çawa wisa dibêje. Min bi çavê serê xwe dîtiye. Bi çavê serê xwe nedîtiye, di xew de dîtiye. Lê ew çavê serê wî ne di xew de dîtiye, rastiya wî ew e. Rastiya qebûl dike ew bîr e. Ha eger em bi wê bîrê xwe çêdikin, rabihuriya xwe, nasnameya xwe em çêdikin, a kolektîf jî divê min, na kurê min cem min wek mînak, min û kurê min wextê em nas em em bîreke kolektîf ava bikin, divê tiştekî ku me bînê cem hev be heta ez û wî bibim malbat. Yani bîr û bîra kolektîf çêkirina wê hem di ji bo çêkirina wê di diyarkirina nasnameyê de gelekî muhîm e. Lê wextê tiştên besît bin, tiştên em bêjin ez karim ji bîr bikim bin, tiştên ne muhîm bin belkî ez û tu li ser hev nekin yek. Du di meseleya netewe de mesele hîn girantir. Mesela neteweya Kurd de pîrozî bi tiştên ku bi nirxên ku giştî mirovahiyê qebûl kirî tê pîvan. Mesela fedakarî. Xwe ji bo ê din teva kirin, xwe teva yê din kirin û ji bo wan canê xwe feda kirin. Ev na pîroziyeke giştî tê qebûlkirin e, li ser vê tê avakirin. Lê di gora leşkerê meçhûl de esas eynî tişt em nikarin bibînin ji ber ku avakirina neteweyên ku bi ser cîranê xwe de girtin, xwestin wan jî bikin parçek ji neteweyê xwe û neteweyên ku. Hatin dagirkirin, heman pêvajo nîne. Bi heman rengî pîroziyê wan jî eynî pîrozî nîne. Mesela ji bo min esas leşkerê meçhûl gelekî têgeheke bi pirsgirêk e û pîrozbûna wê jî ji bo min mesele ye. Lê pîrozbûna Wesfî ji bo min ne mesele ye. Eyn weke Weliyê Botî ez jî fêhm dikim. Welî çawa ji min got me tu fêhm dikî? Êdî ez fêhm dikim esas. Ez wê pîroziyê fêhm dikim. Ez ya Binevş Egal jî fêhm dikim. Lê ji bo min a zehmet ew leşkerê meçhûl e a ku li gelek dewletan cihê bîrdariyê wan hene û mirov bi temamî nizane çima hatine avakirin. Carna welat dagir kirine leşkerê meçhûl heye û carna qirkirin kirine leşkerê meçhûl heye û carna jî xwe parastine leşkerê meçhûl heye. Yanî ji bo min ji bo nasnameya min ê neteweyî ku ew jî bi bi serê xwe ava nebûyî yanî bi tesîrên cihê ava bûyî di vê çerçoveyê de ji bo min zêde tiştekî ew îfade nakin lê ya wesfî îfade dike. Ez xwe tê dibînim, ez malbata xwe tê dibînim, ez çanda ziyareta tê dibînim. Ez di vê çerçoveyê de şexsî karim binirxînim. Naxwe wele ewa din wek min gotî tu ji min diborî. Na na rica dikim ev muhîm bû ji ber ku yani ev tişta ku tu dibêjî ji bo çi ye tu zanî min xwest tu balê bikişînî ser ku wesfî ji bo te hê rast e. Wek wê got min çavê serê xwe dîtiye yanî te îro çavê serê xwe dîtiye lê tevî gava tu bala xwe bidî 100 sal şûnde 150 sal şûnde wesfî dê bibe meşhûr asker. Pardon. Meş yani bi vî awayî elbet îroj reprezentasyona wê ya ji bo te yani temsîliyeta wê ya ji bo te û ji bo nifşên pê te dê tiştên ji hevdu cuda bin. Lê ev e pîrozî ji xwe bîr bi xwe jî dibe pîroz bi vî awayî. Ji ber ku wesfî parçeyek ji bîrê ye her çend parçeyek ji rastê jî be ew bîr bi xwe jî dibe pîroz. Mesela îro tu karî yekî bibînê digel ku siyabend û xwecê mesela me me bi wê sendisî ku digel ku siyabend yekî dînoke ye Yani yekî serseriyek e lê tu dikarî yekî bibînî ku bi xerabî behsa Siyabend bike. Na, Siyabend dibe qehreman. Tu qehremanê wê çîrokê ye. Mem digel ku daye pê evînekê, em behsa mem memê Mem û Zîna Ehmedê Xanî nakin, a Memê Alan. Daye pê evînekê lê Mem digel ku tu qehremaniyek wî ya zêde tune ye jî tenê fedakariya wî û mexdûriyeta wî di vir de pîroz dibe. Problema pîroziyê wek ku te got yê ji bo miletê bindest ku dixwazin xwe li tiştekî bigirin û ji bo yê serdest ku axa xwe parastî ya jî çûye talana hinka wek Ulîs ku çûye talana Trasê, Trakyayê, lê belê Ulîs di hemû berheman de weke qehreman tê naskirin. Çima li dûrî welatê xwe maye, bêriya welatê xwe kiriye. Îroj di nava Kurdan de wiha diyar e ku ji wan re sebeb lazim in ku xwe pê bigirin. Belê ew kultura lêgirtî heye mesela, ew kultura ku diçe xwe li tiştekî digire. Ji ber wê belkî di vir de malxweyê wan bin ew pîroziyê wan. Her çîrokek wan ya gelêrî, her nuans û fîgurek wan ya gelêrî, her parçeyek ji bîra wan ya kolektîf belkî malxweyê wan in yanî. Min xwest ez balê bikişim ser wê nizanim tu ser vê çi dibêjî. Na na yanî esas te dît mirov dikare dûvdirêj jî bike lê bawer dikim bi giştî fikrê te ji wê min jî zelal bûne û çî nakine. Yani ji bo temamkirinê min wiha got. Ji hevalên din heger pirsê wan hebin dikarin bi nivîskî jî û bi destê jî pirsê xwe bikin yan dest jî dikarin rakin pirsa xwe bikin. Ji ber ku mijara wêjeya gelêrî mijayeke girîng mijareke girîng e. Ka heger pirs hebe li gorî wê em çî bikin lê ez heta ku pirsên din werin ya jî hevalên din ji bo zanim away away mamoste tengezar min pirse bikira lê bila mamoste tengezar bike çêtir e. Mamoste kerem bike. Tu dikarî. Êvar baş pêşî gelekî gelekî spas bo babet babet hem hem giring e jî hem jî newklasîk tê hesêbê yani ez wilo bibêjim û bi bi kompleks e jî yani hinek astengiyê wê hena di di hişmendiya nû de di avakirinê wa de ez nizanim eger bîr wekû hizir bê wekû fikir bê yan jî wekû xeyal bê wekû kokekê Luqman wa gotî ew fantaziyayekî wa jî bê ew lê lê bigiştî ew pîrozî di nav milata timama de heye li cem me jî heye eger te behsa nêzîkî Cezîrê wa kir ew ê serjêkirî yê ku heft roja şer dike li Cezîrê qehremanekî jê re çêbûye û gelek gelek qehreman di çîrokê biçûçik di dîroka mileta de dikarin wekû keke Brahîm niha gelekî behs kir ji xwe ew xal behs kir. Min jî dixwest behs bikim. Piştî çend sala wê bê tiştekî efsûneyî yanî wê bê mitolojîk wilo pîrozî ye. Lê di aliyê avakirina netewî de bi rastî ez hinekî pê bi goman im ji ber yanî tu nabînî aliyê alê negatîv di vê de dileyzê ji dêvla li ser avakirineke zanistî eqlana fîgorê me ava bibin, netewe ava bibin li ser bingeheke xeyal ava dibe, li ser bingeheke em ê pîroziyekê çêkin, çîrokekê ji xwe re çêkin û nizan çi û qehremanekî wilo em ê ava bikin ji bo ku yek şer bike yanî hêdî êdî rola rola hişmendiyê di avakirina de neteweyê de gelkî kêm dibe û em dibînin rast e niha netewa Kurd xebatê dike û ew lê rola bi rastî aqil tê de û ez bawer dikim ev rol ji ber ku kêm e heta niha jî em negihane çi armancekê. Yan tu tiştekî dî cuda dibînî? Yanî Tevgera Azadiyê ya Kurd esasen xwedî îdayeke mezin a rasyonelbûnê yani ev na tiştek nû nîne. Di metnên xwe yî nivîskî de vê gelekî eşkere dibêje. Di weşanên xwe de gelekî eşkere radixe çavan. Di nêrîna xwe li dinyayê de jî vê dike. Qehremanên xwe wextê çê jî dike wî rengî çê dike. Rengekî nû, awayekî nû dide vê. Bes li aliyê din civaka me heye. Li aliyê din kesên ku hez dikin, kesên pîroz ziyaretê wan hebin hene. Ya jî hebûn. Ev mesela ez behsa wê dikim wek min gotî 87an ya din 89an e a Bêrîvan qederê 10 sal 10 salan wek ziyaret dimêne paşê niha ne ziyaret niha mezelek e. Lê a wesî wek ziyaret mayê bi xelkê gund jî ji bo wêna wek min gotî gotar belav kirine. Tu nikarî vana bêj wele na nînê lê senê ew bi xwe netewê çê nakin. Ê ku vê gotarê çê dikin netewê çê nakin. Ê ku vê gotarê çê dikin ziyaretê çê dikin. Lê pîroziyê wan neyê berê ne. Berê mişayîxek bû. Ez bêjim ji bapîrê min ji koçekên Pîkurêş e. Rehma Xwedê lê be. Diçûn cihê wî. Aha ez bela xwediyê pirsê çû ez dewam bikim gelo. Na na li vir e li vir e. Êdî diçûn cihê ku ziyareta Pîkurêş lê heye û sonda wan hîn li bîra min digot bi Pîkurêşê heft gelî tijî dar kirî. Yani sonda wan ew bû. Tişta Pîkurêş pîroz dike navê wî nas tê bû ne Pîr Kurêş e ew. Bes Pîkurêş dibêjin lezî. Wî pîroz dike wî heft gelî tijî dar kirine. Û bapîrê min jî çûyî bûyî koçekê ziyareta wî, çûyî xizmeta ziyaretgeha wî kirî. Ev e pîroziyek hingî bû. Lê îro pîkurêş nînin, lê ev çand heye. Însanê ji vê çandê bawer dikin, vê çandê ser piyan dihêlin gelek ne hindik. Ev netewê çê nakin, ev ziyaretê xwe çê dikin. Bes wextê netewe tesîrê li wan dike, pîroziyê wan diguhere. Berê pîkurêşê ku heft gelî tijî dar dikirin bû, Îro pir nêzîkî cihê ku Wesfî lê şer kirî şehîd bûyî û cihê ku mezelî lê pir nêzî wan deverayê jî ev cih îro Wesfî ye ê ku li dijî dagirkeriyê şer kiriye, li dijî dagirkeriya dewleta Tirk şer kiriye û di dema şer de jî canê xwe feda kiriye û Tevgera Azadiyê jî wî weke şehîdekî qehreman, fermandarekî deverê lê xwedî derketî û li serê nivîs hatine derketin, nivîsê ku li serê derketine jî behsa ziyaretê filan nakin, ez bi ser ve bûm. Wextê Weliyê Botî behs kir hat bîra min jî min ev têkilî dît. Ne ku Tevgera Azadiyê niha dîskurseke bi temamî li ser ziyaretan bi rêve bi tişt wisa nîne. Tevgera Azadiyê wê dibîne bes. Dibêje ew na nas kiriye, zane texeyul çi ye. Esasen ev guhertin piştî salên notî çêbû. Wextê em berê xwe bidin dîskursên Tevgera Azadiyê yên beriya salên notî em ê bibînin rasyonalîzmeke hişk. A pozîtîvîst heye û em niha berê xwe bidin de ne wisa ye. Wextê ew jî fêm dike, dibêje temam ez fêm dikim çima van gundiyên li filan deverê gotine bila ev pîroziya me ji ber vê sedemê. Dibêje ez wê fêm dikim lê divê ez rêyekê, cihekî, mekanekî azadiyê ji wan re çêbikim. Yani esas tevgera azadiyê dîskursa xwe li ser wan ava nake, biya min min bi xwe nedîtî li ti deverî dîskurseke bi wî rengî ava kiribe jî. Lê şehîdên xwe nexasim mesela şehîdan dîskursa şehîdan heye. Min du gotinên Abdullah Öcalan mînak nîşan da, ez dibêjim du gotinên gelekî belav in jî yek jê şehîd fermandarên min in. A din jî PKK Partiya Şehîdan e. Ev her du peyv eşkere nîşan didin çawa şehîd di dîskursa PKK de û avakirina netewe de li îro cihê xwe digirin. Ev na ne ji bo parastin yan jî ji bo rexneyê jî tenê min xwest nîşan bidim li aliyê dîskurseke li aliyê din dîskurseke din heye. Ev her du dîskurs dizek hev de ne lê aktorê wan ne dizik hev de ne. Evet. Gelek spas. Niha jî kek bawer kerem bike. Mamoste êvar baş. Êvar xweş ser çavan. Dengên baş tê inşallah. Dem pir xweş. Heval Luqman merhaba ji te re. Heval Luqman ez bi xwe jî ji Hezexê me te behsa wesfî kir ji bo rêkê min xwest ez tevlî bibim. Mamoste te behsa ziyaretê kir te got ne diyar e dera tirbayî gorawî mamoste navî jî ser e û dera got tirbawî gorawî lê jî ziyareteke kevnare ye mamoste yanî bi rastî jî tirbin wê dirê hene yanî sedsalan e ser wanake şûr û mertal hene dereke dîrokî ye xira bi şêref. Piştî wê re mamoste te got pîkureş pîrê reş e mamoste. Pîrê reş yanî kurt bûwe pîkureş bêje ew jî ziyaretgehek e. Mixabin beriya na 3-4 sala darê gelekî mezin yê berûa li wê derê hebûn hatine şewitandin mamoste. Ez bi xwe jî çûme wê derê. Heta me tirbayê jî wêneyê wê jî min kişandin mamoste. Rastî jî weke te gotî li wê derê şahî dihatine min bêjine zêw. Zêw bûne, zêwa pîkurêş. Mamoste li wê herêmê weka mamoste Tengezar jî gotî bi sedan bi rastî jî çîrokê welê gelerî efsane hene yani. Ez dibêjim bi wê tesîra wê jî hevalê Wesfî jî çünkü li wê herêmê ji ber ku bi sedan keçika bi kezî heye, girê êlim heye yanî efsane pir in. Elo heye, Mûso Kovexî heye yanî gelek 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 hene. Mamoste Tengezar tişti got yên ku netewa ava dikin mamoste çiqa merivê rasyonalîst jî bin em bêjin materyalîst jî bin lê dema di avabûna netewebûnekê de mît û dîn û efsane evna girîng in mamoste. Yanî dibê xeyal hebê. Dema ew nebê mixabin nayê avakirin. Çunki avabûna dewleta, avabûna netewa ser vana hatiye avakirin û bi sedan mînak hene we jî dan. Tenê navê Anderson didim, camêr gotin ji me nehiştiye. Mamoste yê go yê go teoriya, yê go dewleta ava dikin, yê go netewa ava dikin. Vana bi kar tên mamoste. Ez di gora fikrê xwe dibêjim gere em jî bi kar bînin. Na na bi kar tînin tiştekî din e bes awayê rasyonel bi kar anîn tiştek din e. Tu bi temamî bi awayekî dînî di mesela avakirina ziyareta wesfî eleqa xwe bi avakirina netewê re yekser nîne. Ez nagirim pê. Mamoste heye. Yani dema ez li herêmê ji ber ku ez heger tu pirsa xwe bikî baştir e. Pirsa xwe bike. Yani şirove jî bû dibe. Mamoste eslin di nav şiroveya min de pir çi hebû mamoste yani wekî pirs min ê gotiba gelo di avabûna netewebûnekê de ev mît û ev efsane ne girîng in yani gere hebin an nebin yani pirsa min hebû mamoste. Wele gere hebin, gere hebin, gere nebin ew ew jî ji min diguhire ez ez ava nakim şexsî. Yani em na tevgerên berferehên civakî ne, ez şexsî ava nakim lê niha di avakirina neteweya Kurd de dîskursê wê ku birêve dibin çend navendên esasî hene. Min ji vêna yek bi kar anî, ew jî PKK yî. Û ew xwe rasyonel dibîne, mesele ne materyalîst bûn û ne materyalîst bûn e. Yani tu kare aqilane tev bigere û ne materyalîst be. Yani. Immanuel Kant însanekî têra xwe rasyonel yanî maqûl e, xwedî aqil e. Ew meseleyek din e. Yanî divê tiştên ku tu karibî civakê pê ava bikî hebin. Ji xwe min di destpêkê de got tiştê ez dibêjim hemiya di çarçoveya Anderson de bû. Yani ez gotinê zêde bikim niye. Helbet tê mîta bi kar bînê, PKK ev kirin. Min mînaka wê pir eşkere da. Belkî gelek însan ber nakevin lê Kawayê Hesinkar bi şiklê em nas dikin îro. Em filmê wê, şanoyê wê û nizanim stranên wê, gotarên wê çêdikin. Di nava van 35-40 salê dawiyê de bi awayekî radîkal guherî. Û ev guhertina awayê radîkal bikaranîna vê mîtê, ji nû ve çêkirina vê mîtê bi temamî projeyeke siyasî bû. Ji bo çêkirina netewe bû, ji bo avakirina netewe bû. Helbete yê mît hebin, helbete tiştê din jî hebin. Lê aliyê din jî yê meselê heye yanî mesela jinama min dixwest her ziyaretekê û tişna laşê xwe bide ji bo rehet bibe. Dixwest yanî çûbû gelek ziyaretan jî herî dawî çû ser mezelê cihê ku bawer dike mezelê Wesfî Qiliç e. Min navê gund e gotin xirabê şeref ew ne min ew însanê dipeyivîn hemiya got. Tenê a dawî digo navê gund nayê bîra min ji pişt re deng tê dibêje xirabê şeref. Yani ew nav heye lê bi rastî gor li wir ew gor e ew cenaze ye ez ez li ser wê yekê min ji kesê ez bi wan re peyivîm min nekarî agahî bistêm yek jê jî ji xirabê şeref bû ji xwe ê ku behsa xalê xwe dikir. Lê ew formê pîroziyê ew çanda Çanda ziyaretê ya ku di nav miletê me de heye. Yani ez bi xwe lê bûm şahid. Ya ez çûme ez dirime girina û ez bi şeva razandim. Damê pirsa dawîn bidin. Ew çand li wir e û ew çand jî pîroziyên nû xwe dielimêne wa. Dibêje wela eger tiştekî pîroz, tiştekî karekî ecêb baş, qenc hebe em jî lê xwedî derkevin ne. Ma em ji bo kê çêkin? Na eger ziyaretek nû lazim e, ê wele pîkureş nemane. Belkî pîreş dibêjin lê wele hênû Necmêş rehmet kir, pîrkurêş bû û wek min gotî heft gelî heft gelî jî tijî dar kirine pîroziya wî herî mezin ew e. Pîrkurêşê me nemane em çi bikin? Em dev ji çanda xwe bernadin, erê zêw nebin jî ev çand dimîne, gotar hatine çêkirin. Ew gotar li aliyekî xwedî li gotaran wan netewe derdikevin. Yanî gotara netewe tesîr li wan kiriye. Tesîr li wan kiriye. Yanî ew tişta Benedict Anderson dibêje jê digirin û filan bêvan erê wê dike. Radije kawa, radijin şexsiyetên din. Na meseleyê hin alî dibêjin em Selhedîn bikin qehremanek netewî em nekin qehreman. Em Îdrîsî Bitlîsî em çawa lê binêrin ev hemû mesele ne. Lê ev hemû rabuhirî ne û em ê çawa li wan binêrin meseleyek din e ji rastiya çawabûna wan. Ev hemû biryarên dîskursên ku van demên pêşiyan birê vebêjin. Lê lê helbet avakirina mîta, bikaranîna mîta, çêkirina pîroziyên di tevgera azadiyê de ez li vir a ku min lê nêrî PKK, nava PKK de û çêbûna ziyaretan, çêbûna efsaneyên li ser gerîlayên PKK ên şehîd eynî nînin. Avakerên wan jî biya min eynî nînin. Lê hevdu qebûl dikin. Min jî got ez qebûl dikim. Yani ez wê pîroziyê qebûl dikim. Ez dizanim însan dikare wê pîroz bîne. Weliyê gotî ji mir digot, digot yani fêm bike em na em ji ber vê wisa dikin. Em li ber em li ber giyasînem rûdinin, em bawer dikin wextê em meqamê wê rast bibêjin wê giyasînem serê xwe bitewîne. Ev yê tiştek e, tu zanî çima ji ber ku li cem me ev tiştê din jî hene. Ziyaretçî heye, em bawer dikin wisa jî bibe, em bawer dikin em ji axa ziyaretê bixwin wê wisa bibe, em nizanin çi bikin. Vana hemiyan ji min re ew dibêje. Yani ew jî ji ji çerçove ew jî ji pencereya aliyê netewe çê dike li meselê dinêre. Lê dinêre lê dibêje ez fêm dikim. Niha wek Luqman ez jî fêm dikim. Û ez ez tişkî din jî îdia dikim. Ez dibêjim PKK jî fêm dike, fêm dike. Wek wan nake. Fêm dike. Û dibêje yanî milet dikare pîroziyên xwe wisa jî pîroz bike. Lê wextê ava dike dîskursên wê avakirina netewe bi temamî li li çawa bêjim li cihekî dî ne li mekanekî dî bi rê ve diçin. Ne ku ez ya te rast yan jî şaş dibînim lê ez dibêjim ew e du Cih in, du cihên ku li wan gotarên cihê tên avakirin, lê ew gotarên cihê tesîrê li hev dikin. Tevî ku aktorê wan ne yekin tesîrê li hev dikin. Yanî naxwe ziyareta ku bi şiklê jina man biçe bawer bike wê bi axa wê rehet bibe, ne formekî nû yê ziyaretê ye. Ne encama gotareke neteweyî ya avakirina neteweyê jî. Gotara çanda ziyaretê bi temamî ew e. Ew yanî tenê kesê pîroz guherî. Kesê pîroz ji bo civakê hemî êdî kesek din e. Ew jî kî ye? Kesê ku canê xwe feda kiriye, li dijî dagirkeran şer kiriye. Li wir ew cihê ku digihin hev hene, di gotarê de nagihin hev. Lê di pîroziyê xwe de digihin hev. Nizanim ez ez wisa şexsî gerçî fikir Îna mîtan dîrokê çêkirina çîrokan serpêhatiyan wana de ez dibêjim yanî tevgereke neteweyî dikare rê û rêbazên cihê biceribîne. Dikare yanî vê bike. Lê ji bo PKK ev ne wisa ye. Metodên bikarhatîne ew Luqman ji ku tu dizanî yanî hemû tevger wiha bikartînin ji tevgerên çepgir heta ya rastgir jî wiha bikartînin heta tevgera îslamîst mesela em dibînin ew jî ew mîsyona şehîdan bikartînin. Luqman gelek spas yani ev refleksiyon elbet Armanca wan ew e ku kûrtir bibin li cem kesên ku guhdar dikin û ew jî li cem xwe li ser difikirin yanî karê zanînê ji xwe ew e. Ez dîsa dibêjim spas û malî ava ji bo beşdariya te, ji bo van refleksiyon û çavdêriyan, ji bo vê xebatên van xebatên ku te pêşkêş kir û van minaqeşeyên ku te provoke kirin ji ber ku provokasyona zanînê tu dizanî karê zanista ye ji xwe ji ber wê girîng e ew tiştê ku tu got. Hemû beşdar jî ez dibêjim mala wan ava. Hefta pêşiya me ew ê lêkolînên beşdaran îca dest pê bikin. Ji xwe em ê li ser komê hayê mamosteyan jî hayê beşdaran jî çê bikin. Luqman dîsa dibêjim spas û mala te ava ji bo xelaskirina dersê peyva dawî ji te re dihêlim kerem bike. Mala we ava û bi sebir bûn bi rastî vê dawiya hefteyê bayê derengê şevê we wextê xwe veqetand hûn hem beşdar bûn û Li vir min ji tişta ku min pêşî dabû ber xwe min guherand. Sedema guhertinê jî minaqeşeyên di dersa pêşî de bûn li ser hevpeyvînê bûn. Minaqeşe ne li ser îcrayê lê li ser hevpeyvînê çêbûn. Ji ber wê jî min min nîşan da mirov çawa dikare esasen hûrgiliyeke hevpeyvînê bike sedema lêkolînê û hevpeyvînê nû bike, lê bipirse. Hevalên ku niha li wir in nêzî deverê ne dikarin ji me hêsantir vê lêkolînê bikin, dikarin bêhtir bi însanan re bipeyivin. Mesela dikarin herin Cizîrê ser mezelê Bêrîvan bi xelkê wir re bipeyivin. Çima verê ziyaret bû, çima niha ne ziyaret e, çi qewimî di navê de. Wan tiştan jî bikin. Ev rê hemî li ber wan rehettir vekirîne. Lê min xwest nîşan bidim hem îcra behsa çi dike, Yani îcra ne tenê ew kêliya îcrayê ye. Du gava mirov di dema îcrayê de guh dide kesên îcraker, kesên ku agahiyan dide, ew peywenda ku mirov tê de ye ya îcraker û kesê ku li wê derê ji bo çavdêriyê hazir e tê de ne, dikare bi temamê temamê îcrayê biguhere. Yanî sedema Weliyê Botî got ez ê behsa vê yekê bim tenê ew bû ku ez li wir bûm û difikirî ku ez di guhê gê de me. Ez ji meselê fêm nakim, min xwest min serwext bike. Yanî ji ber min ew agahî wî dan. Naxwe esas li nava mala xwe bane belkî agahiyek wisa nedan. Em dîsa vegeriyan îcrayê bi vî rengî, em dîsa vegeriyan lêkolînê bi vî rengî. Hêvîdar im hevalên beşdar bibin, nexasim jî xwendekar karibin jê. sûd wergirtibin û hêvî dikim eger pirsên wan wekî din jî hebin dikarin bi riya e-mailê jî û bi riya vê komê jî bikin. Ez ê kêfxweş bim eger karim bersivê bidim wan û êvara we êvayê xweş. Gelek spas. Sava dîsa. Hevalên ja şeva we hemûya bimîne xweş bi xatirê we heta careke din. Şev baş.